Bînerên hêja ji bo rewşa dawî ya bendavê nas bikin niha nûçegihana me Ciwana Cuma bi me re ye. Şewa te xweş be îro ji xwe 107 roj li bendavê derbas bû. Aliyek din jî îro weke niha jî me ragihand. Agahiyek bêj gihîşt destê me ciwanekî vê derê li bendavê şehîd bû. Em dixwazin agahiyê dawî hem derbarê şehadeta vê hevalî de û hem jî bendava Tişrînê rewşa dawî çi diqewimin em dixwazin ji te bigirin kerem ke. Belê silav îro bûyereke xemgîn li bendava Tişrînê bendava berxwedanê rû da. Bûyereke rastî jî biçûk û mezinê ku li vê bendavê bûn pêşiyan. Jineke ciwan bi temenê xwe 21 sal bi navê xwe Diyala Mihemed Xelîl e. Bi temen 21 sal e ji bajarê Kobanê ye lê belê li Reqayê bi cih dibe jiyan dike. Îro li vê derê li ser bendava Tişrînê di encama qezayekê de dîwar bi ser de hate xwarê û di encamê de li vê derê li ser vê bendavê şehîd ket. Rastî jî Diyala jineke ciwan bû ku em jî bûn şahidê keda wê, sekna wê ya berxwedêr, qehremaniya wê ya li vê derê. Rastî jî sekneke bi heybet bû. Li vê derê bi seknekê palpişt bû ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Heta kêliya dawî jî di nava rêheval û gelên xwenî ku bi wan re hatî gelê bajarê Reqa, Tebqa Dêrezor û koçberên Efrînê de Diyala sekneke bi heybet dîlana azadiyê li ser bedena vê bendavê digerand lê belê li vê derê li ser vê bendavê şehîd ket. Ji bo wê jî niha gelê ku li vê derê nîşana serkeftinê hildane û bi rengî jî şehîd Diyala bi bîr tînin û sersaxiyê ji bo malbata wê dixwazin. Li vê derê ez dixwazim nerînekê ji rêhevalên wê bigirim. Birêz Kerem bike vê derê bi navê Saziya Civaka Sivîl bila serê we sax be. Diyala li vê derê di armanca qezayekê de şehîd ket. Hûn dixwazin çi peyamê û sersaxiyê ji malbata wê re bixwazin? Sifteh de serî malbatê sax be. Bi qas roj em li ser bendava Tişrînê ne. Hîro roja xwe yî 107 em berxwedaneke pir da vê derê. Me bi qas şehîda ne şehîdê yekê ye û ne ê dawî ye jî. Em ê pir şehîda bidine jî heta em digine asta xwe ku em dixwazin. Yanî şehîda Diyana Mihemed Xelîl şehîdeke biçûk bû. Yanî pir bi rihekî germ, bi rihekî xweş hate vê derê. Ku me digot em kê herine bendavê ew berî giyan xwe çet kir digot ez kê herime. Sê car e tê ye. Û besma xwe heye, hebûna xwe li vê derê heye. Yanî heta dawî jî em bîr nakin û em ê ser riyê şehîda giya jî bimeşin. Yanî viqa şehîd me da û em ê heta dawî jî bimeşine. Fe em dibên şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. Belê car din bila serê we sax be. Belê niha û piştî şehadeta Diyala êdî em dikarin bêjin ku li bendava Tişrînê, bendava berxwedanê hejmara şehîdên ku li vê derê canê xwe feda kirin bûn 25 şehîd û Zêdetirî 250 birîndarî ji xwe nobeta li bendavê dewam dike. Gelê bajarê Reqa Tebqa Dêrezor û koçberên Efrînê li vê derê ne îro roja 170 ye ji nobeta li bendava Tişrînê. Gel bi coş û heyecanekê nobeta xwe dewam dike lê belê îro ev bûyera ku çêbû rastî jî xemgîniyek di nava gelê li vê derê de çêkir lê belê gelê ku li vê derê amade soz bi xwîna Diyala re dane ku dê li ser rêça wê û xwestek û hêviyên wê dê wê rêçê dewam bikin. Gel bi vî rehî îro li ser bendavê sekna xwe ya bi heybet û asta berxwedanî û têkoşîna xwe soza bilindkirina asta têkoşîn û berxwedaniyê dan. Ji xwe ez dikarim vê jî bêjim gava din li ser navê eşîrên Ereban, rûspiyên Ereban li vê derê daxuyaniyek ji bo palpiştiya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û yekîneyên Parastina jin YPJ daxuyanî hate kirin. Dawî geşedan li bendava Tişrînê dixwazim bal bikişînim ser ku çavê her kesî niha li bendavê ye. Taybet niha her kes behs li meseletê hevdîtin û lihevkirinên di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û HTŞê de dike. Halî hazir lihevkirin û hevdîtin di navbera wan de dewam dike. Heta vê keliyê jî HTŞê nehatiye xwe li ser bendavê bi cih nekiriye. Lê dibe ku di rojên pêş de HTŞê were li derdora bendavê taybetî jî xetê cebheyê li wê derê. Bi cih bibe. Lê halî hazir hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di cepheyên xwe yê şer de ne, di mûziyên şer û tunelên şer de ne û hêzên koalîsyona navdewletî jî niha di xalekê de bi cih bûne. Ji bo rewşa ewlekariyê hem jî ji bo hevdîtin û lihevkirinên di navbera Qesedê û HTŞê de bigihêje serî û baş bi rê ve biçe. Niha hêzên koalîsyonê li vê derê ne. Ne diyar e ku wê tam li vê derê bi cih bibin yan jî wê biçin di rojên pêş de wê ew jî diyar bibe. Rewşa bendavê bi giştî bi vî rengî ye û îro hîj xwe roja 107an bû û atmosfer bi giştî bi vî rengî ye. Çêgehana me Ciwana Cuma gelek spas ji bo agahiyên tu me re parve kirî. Şev baş.